Serê Serê kezikê minê bijîşik û biderzînê Nabêna şêg û berê min binere Tu nav serê Mehmûdî ne Qirik li ser bihişt û çartînê Kura dînaya têra bi destê min bigire Milê li gunda, bajara, welata, memleketa bigerîne. Bi feqîrî, bi keşkûlî, bi xizanî, bi nezanî. Çanda me hatî avakirin di 2000 û taliya 11 de. Wê çaxê ev çand û huner hat avakirin. Çand û huner gavek hat avakirin. Wê çaxê em li hundirê mala de bûn, çanda me wilo mezin tune bû, çîka me wilo mezin tune bû. Derfetek biçûçik destê me de bû. Mesela belkî em ji 9-10 kesa bûn, ji kesekî wilo hîn kesek wilo xwe têkeve nav grûpê xwe wilo mezin bike têm kir têkevê hîn tirsek di nav millet de hebû. Di wir de têm kir mesela gavek hin bi hin têm kir çand hat avakirin, çand mezin bû fire bû. Tê xuyanîkirin wê çaxê li dengbêjî gava dihatin digeriyan hevala Berfîn ew wê çaxê li ser çanda tevî dibû. Hevala Gulistan li vê dekê bû. Wê çaxê hatin cem me Gokanî têm kir komek dengbêjî em ê çêkin. Wê çaxê me cihê xwe di çandê de negirtibû. Yanî em dihatin çandek vekirî hebû, bes wela kin têm kir çand wilo resen wilo serbest tune bû. Piştî gava me koma dengbêjî me da hevdû hevala Berfîn got kîjan rojê me bên me got kîjan rojê tên em ê di sala reşo dê em ê bernamakê em ê ji wer çêkin têm kir deng. Em çûn sala reşo têm kir wê çaxê me du xelek tê çêkirin, du xelek ser hevdû. Koma me teqrîben ji dor em 11-12 heba hebûn. Di wê çaxê de têm kir gava gi me dest pê kir komê deng da. Armanca me jê têm kir gi dîroka kurdî gi di nav miletê kurdî de cardî biafir. Ji bo xuyanî bike. Gava gi di nav kurd fêm kir me ez an berîn haka jî min got fêm kir çima milet bi hês rabû ser xwe gava gi dîroka xwedî kêfa wî hat. Em girêdayî çand û huner a bajarê Xabûr. Bajarê a çand û hunera Xabûr bajarê Hesekê em girêdayî wê ne. Ji û koma Şehîd Hogir di wê di wê çandê de hat avakirin. Perwerdê me ji hefteyê du rone, sêşem û û sebtê em perwerdê xwe li hevdu cem hevdu rûdinên. Çi însan çi yekî me hebe têm kir 40 cem hebe em ji hev digirin. 40 cem cem hevalê min hebe ez ê jê bigirim çi heval kêmanî cem hevalê min de be ez ê serrast bikim ew ê serrast bike di nabêna perwerda de em wilo ji hevdu re destpêkê em pê çê dikin. Mesele gava gi kom vedihewê mesele stranek hat gotin belkî şaştiyek tê hebe. Ez bêtir belkî wê şaştiyê nas dikim. Ez êm ev gotinaya aha di vir de bû wê xweş bê. Em hevdu serrast dikin perwerde giş bi wilo em perwerdê dikin. Stranek em dibêjin ser paleya berî paleya berî ser dengbêjî Dengbêjiya a resen ji xwe karê me dengbêjî ye. Gava me digot em kir çanda paleyê şer tê de bû. Yanî rast paleyî dikirin bes şer bû. Yanî bi wan gotinê xwe, bi wan stranê xwe dihat gotin belkî ji tirsa dijmin nikarîbû bikirana resen bikirana şer bes welakin giş şer bû. Şer tê de bû. Ew tê de hebû. Mesele gavek bûyerek li kwîdekê çêdibû bo nefsa wan gotina, nefsa wan gotina. Karîbûn têm kir bayana wê watê têm kir şerê wê çaxê tê xistaneya wek stranek tê gota a şehiyê. Ji bo xeterê çi? Ji bo xeterê dijmin bê xetandin. Di hundirê şahiya daweta de, di hundirê şahiya çîka de. Mesela berê dawetê me li ser çi dihatin çîkir? Ser strana. Tembûr memûr tune bû li hev vedigerandin. Anaka belkî ji heta nihaka hîn jî têm kir ahlê me yî bota ma bota têm kir te dî bi destê hevdu digirin û dîlana xwe kurdî digerînin û stranê xwe li hev vedigerînin. Em şahiyê wek çi rûniştin hebe, rûniştin hebe, gudarî hebe, em dengbêjî derdikevin wê derê. Şahiyê wek Nîrozê, wek şahiyê me yî têm kir derna jî ê me yî YPK'ê, YPJ'ê. Em gelek derve dikevin şahiyê wan jî ji wan re şahiya çî dikin. Ji ber grûpa me ji du ji du du ji du denga deng dide. Yek dengbêjî yek stranî nûjen. Yanî her du jî em di nav hevdu de kar dikin. Ne ez bêjim evaya belkî kêmaniya me ye ya ema kêmaniya çandê ye. Evaya belkî ji me jî kêmanî heye fêm kir. Mesela heta niha ke hîn me tu stranê xwe klîpê xwe jî dernexistin nehatine secilandin. Zehmetiyê em dikişînin aletê me tune ne. Yanî anaka xurfa me yî tescîlekî gava gilvêdekî heba me yî giş secilandiwaya. Ew erşîfa me yî hundirê êk bisecilînê li cem me tune. Yanî em ê herin dixwazin têm kir bi deha mesela anaka ez du roja jî têm kir belkî em stranê xwe bêjin dîrokê xwe bêjin têm kir xilas nebe. Evaya divê giş bihata erşîfkirin bihata secilandin. Evana nehatine secilandin, hîn tomar nebûne. Ji ber erşîfa hundirê çandê tune. Delal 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 gotinên hatî ji bozgeya lalê. Delalê xwe nas nekir ji wê mijê ji wê mo. 2011 2011 de. Çima ez dibê ê şoreşê min huneriya min giş erebî bû. Te nas kir. Şoreşa me di 2011 de heta çanda me çêbû. Taban ê berî me kar kirin bi keda wan bi keda wan em giyan vê derfê. Û wek gim xwedî ge ez kurd im û zimanê min kurd e divê ge ez di çanda xwe de bim. Em xwe giyan di koma dengbêjiyê û ji bo çi? Ji bo zimanê min winda nebe. Wekî din hunerê em giş erebî bû, bajar giş min nas dikin ku ez mamosteyê erebî min ne mamosteyê kurdî me. Min xwe gihand vê komê ev komaya çi strana kevnare hebe, kevnetorî be li ba vê komê heye. Wek hevalê me bavê Kawa got ku hinkê û te ji sual jê kir, hinkê bi emir Giyan 90 salî wek bavê hewa 85 90 sal em heta em heleka dikim bê 85 bes giyayê 85 û belkî 85 derbas kirî. Ev ê giyayê giyayê vî emrî ekîd tiştek li ba wî heyî li ba min tune. Yanî 20 sala ez karê huneriya erebî dikim û min zimanê xwe winda kirî. Ev şoreşa kiçê bû. Got nav ne di nav hevalê xwe de bûm, ne di nav zimanê hevalê xwe de bûm. Wê zarokê min man wilo. Li min fêde kir ew stranê mî kevnare gava bavê min ji min re digot. Meselen bavê min derna digot, digot lawkê min strana Fatima dengbêjiya Fatima Salih Axayî. Bavê min digot bijî Çima di nav refa xwe de bû, di nav zimanê xwe de bû, di nav merivê xwe de bû, temam di nav zimanê xwe de bû. Mirov çiqendî çiqendî serbest bibe di di karê xwe de bes mirov vedigere esasê xwe, mirov vedigere te nas kir. Mirov dikeve vedigere zimanê xwe, çi kesê tu ji kû de hatî ez kurd im. Ev dim ev komaya fêde min kir. Esas çima ev komaya esasek wê heye. Esasa ku yê fêde li zarokê min jî dike, fêde li xortê me jî dike. Ew strana windayî ev komaya bi cî tîne. Ev koma şehîd logo kir, li gor 11 salê min biwara min ev komaya bi cî tîne. Dengbêjiya şer dibêje, dengbêjiya paleyê dibêje, dengbêjiya daweta dibêje û şahiya dibêje, dengbêjiya gelek folklorê kurdî Ne lîskek. Bi xwedî daxwaza me em dixwazin em fêdakê li miletê xwe bikin, fêdakê li huneriya xwe bikin. Tamam yanî berî ana jî min got û destpêka lîqayê jî min got, min got ez huneriya min giş erebî bû. Min nas kir. Bes ev şoreşiya ana ne maqûl yanî ev miletaya giş rabû ne maqûl li malka xwe razîn. Ez jî vê şoreşê rabûm. Çima ez însankî kurd im. Ji bo ku zimanê xwe dinekim, ji bo ku huneriya kurdî jî ez ji hevalê xwe bi ilim te nas kir, gelek fêde li min kirin û wekî din ez jî fêda sazê, fêda sazê, fêda ev xwendina min kir û ev teva min kir, ez dixwazim ez jî tişkî bikim ji miletê xwe re, ji huneriya xwe re û ji zimanê xwe re û wekî din ev ev tiştê li ba vê komê em bi hêvî nik winda nebe. Em hêvî ne ev tiştek li ba vê komê tiştek li ba vê komê heyî yanî nayê wesfandin. Ew tiştê kevnarek ji bin erdê derdixînin tamam tiştê kevnarek ji bin erdê derdixînin li ba vê komê heyî. Îca ne ji bin erdê ser erdê hîn sax in. Bavê Şêxmûs, bavê Kawa, Ehmed Hemzo, bavê Dilo xortê geryayî hevalê me ji Kobanî hatî te naskir tev me bûne, hevalê me ji serê kanî hatine tev me bûne naskir ser erdê. Em bêvîn ge erşîfek hebe, ge fêdakê li xortê me ciwan bike. Îca wê çaxê ew ji xwe re tewirînin te naskir. Baba ya tu bû. Çavê.